Tabii sürecin üzerinde Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan di civîneke rojnameyê de ragihand ku ji bo awakirina devereke evle mijara Minbic û wekişîna hêzên Amerîkayê ji Sûriyê dibe ku birayetderên Amerîkayê re hevdîtînan pêk bînin. Li gel vê yekê Tirkiye veguhastina hêzên xwe bo ser sînorê Rojavayê Kurdistanê didomîne û karwanên leşkeriyên Tirkiye gihîştine ser sînorê girî spî û Kobanî. Beramberî vê yekê alîkariyên bû YPG jî berdewam in. Gelo di bensiya gemaroyên Amerîkayê de ku tê çawarekirîn ku ji ber mûşekên S-400 li ser Tirkiye karîger bike, Tirkiye dê bikaribe devan mijaran de bi Amerîkayê re lihev bike. Li gorî serokê navenda lêkolînên Rojhilata Navên Ahmed Uysal niha hevdîtin navbera Enqere û Washingtonê de hene û Tirkiye dê bikeve nava Rojhilatê Cemê Firatê. Li gel vê yekê Amerîka jî dê bi şertekî qada bejahî û hewayî pêşiya Tirkiye weke. Bu çokçadır konuşuluyor zaten yani Minbic'e. Evheyameke dirêje tê axaftin, operasyonên bo ser Minbic û Rojhilatê Cemê Firatê û avakirina deverek ewle tenê hatbû paşxistin. Tirkiye hemû amadekariyên xwe kirine û dê heta devereke sînorkirî bikeve nava Rojhilata Cemê Firatê. Amerîka jî vekere ku mûşekên S-400 neyên aktiv kirin û mawaya bi tememîra destîkirina wan her bê dirêj kirin, di destûreke sînorkirî bide Tirkiye û ji bo vê yekê jî niha hevdîtin têne kirin. Beramberî wan daxuyaniyan pasporê pêwendiyên navdewletî Seyfettin Erol jî dibêje, Tirkiye tevê hemû nerazîbûnên Amerîkayê S-400 anîne. Loma di qada Sûriye û Deriya Spî de her du welat dêbên beramberî hevdû û Amerîka dê her rê biceribîne ku Tirkiye nekeve Rojava û devereke evle awaneke. Ve Türkiye ne pahasına olursa olsun Tirkiye tevî hemû gefên Amerîka dê berê xwe bide Rojhilatê Cemê Firatê û dê bo avakirina devereke ewle hewl bide. Lê belê Amerîka alîkariyên bo YPG berdewam dike û li ser sînor ji bo bicihkirina hêzên hevpeyman amadekariyan dike da ku Tirkiye operasyonekê pêk neîne û devera ewle ava neke. Her wiha li Sûriye û Deryaya Spî Amerîka û Tirkiye dê bên beramberî hev û heta egera bi temamî têkçûna pêwendiyan jî zêde ye. Tirkiye niha hêzên xwe li ser sînorê girê Spî, Kobanî û Serekaniyê kom dike û tê îdiakirin Tirkiye dîwarê ser sînorê girê Spî rakiriye û amadekariya operasyonekê tê kirin. Paspor jî amaje pê dikin piştî hevdîtina Enqerê û Washingtonê dê nexşeriya operasyona Tirkiye ji bo ser Rojhilatê Cemê Firatê jî zelal bibe. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Enqere.